Belê temşivanên hêja cardî em diçin aliyê Elî Temo çalakvanê siyasî wê li ser sînorê Kobanê û Tirkiyeyê bi me re bê. Biriya telîfonê. Kak Elî dema te baş? Heger deng baş bê. Dema baş bê. Belê. Wek niha cardî em ji te re bêjin diyara gelek pêşketin ji aliyê Pêşmerge û hêzên YPG'ê ve heya li Kobanê. Ti karî ji me re wa pêşketina tu bidê xuyakirin? Erê ez karim bêjim ez berî giştî Kanala Zagros ark ez we pîroz dikim we spas dikim li ser va textiya li ser Kobanê hûn çê dikin ama hemî xortê li wê derê kar dikin em wan spas dikin lê ez karim bêjim ji vê sibê de rêxistina DAIŞ li gundê Elpilûrê rojhilatî ew rojavayî Kobanê 3 kîlometr li wê derê kom bûn hêzên pêşmerge hêzê pêşmerge ê li rojavayî Kobanê li wê derê wana qesif kirin bi bi sîlehê xwe yê giran lê wana gund taybet gundê Elpilûrê. Lê piştî saet 11 ez karim bêjim firokê tehaluf saet 11 ve heya saet 4 çar caran qesif kir mewaqeyê wan ê ê rojhilatî Kobanê wekî em nav lê dikin Heyê Sîna ew ê Mektelê li wê derê. Her her neqeba her neqeba carekê qesif kir her neqeba ew neqebê xwe saetek bû. Lê ewana tiştê me fehm kirî ewana dehm ji wan re dihat dehm gelekî ji wan re tê yanî tiştê taybet ji kanala we re ez dixwazim bêjim dehm wana ana berê berê rêxistina DAIŞ her kesî ê xwe muderib dadanîn li Kobanê şer dikirin lê lê ji sê rojan de ji sê rojan de ev tiştê ez tewsîq dikim ji we re 100 kes ji wan hatê kuştin erê 100 kes ji wan hatê kuştin wana ê hane ê li Babê îro me bîst li Babê milet gelekî wê belix kirine milet re gotine milet zor dikin tînin tên li Kobanê şer bikin lê lê sê rojan û vir de de 100 kes ji wan hatê kuştine û cenazeyê wan gelekî gelekî li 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 Kak Elî ev 100 kesê hatî kuştin. Ev 100 kesê hatî kuştin. Ew biriya firokên hevpeymanê hatine kuştin yan hin ji wan derbarê şerê Pêşmerge û YPG li aliyekî û yanî bi ser êrîşên wan ve. Tu zanî ez dixwazim ji we re vî dixwazim ji we re vî xuya bike gelekî ji we re şirove bikim vî tiştî. Tiştê tê naskirin tiştê em zanin hêzên pêşmerge wana qezif dikin berî ku piştî ku qezif dibe hêzên YPK wana hicûm dikin û we dît gelek vîdeo neşir bûn li ser înternet gelekî neşir bûn piştî ku qezif dibe zanî ê destpêkê de teyare qezif dike pê re hêzên pêşmerge bi sîlehê xwe giran qezif dikin pê re ê YPK êriş dikin û wana digirin lê ez karim dîsa bêjim ji we re bi taybet bêjim wana gelekî çend kolanan yanî wek em dibêjin şar paş de vegeriyan wana ji belediyê derketin paş de vegeriyan Dihonî bi taybet bi taybet ez dibêjim ji we re dihonî hêzên YPK û ê Pêşmerge û hêzên Artêşa Azad wana gihîştine merhelakê ku wana derxine dervê bajêr Rojhilatî Kobanî lê sekiniyan lê gelekî sekiniyan tiştê me fehm kirî ino firokên tehaluf ê tehaluf tewsiye dike ino vana dibê dernekevine dervê bajêr dibê vana werine girtin gişkî. Belê. Çiqas ji bajarê Kobanê vegeriyayê bin destê hêzên Kurdî Kak Elî? Tiştê vegerê em karin bêjin Rojhilatê Kobanê giştî heya heta 3 kîlometre heta Til Şehêrê giştî di destê Kurdan de û di destê em bêjin hêzê Kurdî de ye. Wekî dibêjin başûrê Kobanê başûrê Kobanê DAIŞ em karin bêjin wekî bi erebî dibêjin mihît Kobanê ew di kêleka Kobanê de û bi taybet bi taybet gundê Termik de 2 kîlometre nêzîkî dûrî Kobanê ye. Û gelek jî ji me re hat gotin ku ku Munteza heye Seyran ew 3 kîlometr başûrî Kobanê de û hêzên me ê Kurdî Tîran e. Lê ana ez dibêjim rêxistina DAIŞ bes dewê de di rojhilatê Kobanê de di heyê Miktelê de û ê Sînaa de. Evana jî heta niha tehaluf gelekî dibêje dibê vana dibê ji bajêr dernekevin dibê wernegirtin ji ber Ji ber berê jî min ji we kanala we re got ge evana gelekî ê moderre bin, ê cinsiyê xaricî Sûrî ne, evana dibên bên girtin, dibên bên naskirin, ê şerê Kurdan dike kî ne? Belê. Kak Elî, dibêjin erd û milkên Kurdan gundê wan li Kobanê tên firotin derdora wê. Yanî DAIŞ difiroşin ereba. Tiştekî wilo rast heye. Dibêjin nêzikî 100 gundê Kurdan hatine firotin. Tiştê ku em nas dikin, tiştê ku em têgihîştîn, me hinek li Reqê hene, me bi wan re, me bi wan re telefon kir, me bi wan re wana ji me re neqil kir, digot gelek xirad ji Kobanê tê Reqê. Wekî meselen matorê kêrebê, wekî tiştê nihane sivik gişkî têne ew ê. Bes erê, erê ez karim bêjim gundê Rojhila, Başûrî Kobanê wekî navê gundê me Til Xezalê, wekî gundê din ê Qeremezrê gelek gund ji wana tişt rakirin, traktorê wan, makîneyê wan gelek qatir mexsûr ê giran wanî hatin rakirin birê çûn. Lê ev tişta muekked e, vê tiştê em nas dikin û ji berê de em zanin pir çêbûye. Belê gelek spas ji bo Elî Temo çalakvanê siyasî li ser sînor tib. Mere bûye gelek spas ji bo beşdariya te.